Heft kes ji yek malbatê di vê jorê de dijîn. Qadir û hevjîna xwe li gel bav, dayik û birayê xwe tenê ev jore hene ku jiyana xwe tê de derbas dikin. Li destpêka sala 2012 ji bajarê xwe Qamişlo berê xwe dan Libnanê. Piştî têkçûna rewşa Libnanê berê xwe dan Herêma Kurdistanê û ev e du sal û nîv e li Hewlêrê dimînin. Qadir li markêtekî de kar dike. Ew dibêje ku ew mûçe bi zorê jiyana wî birêve dibe. Meaşê min yanî 500 hezar yanî ê têra çi bike? Yanî têra min û zarokê min yanî têra wê nake yanî îhfade û şîrwan e û bavê min jî yanî nexweş e. Ew jî derman jêr divê û îlacî jêr divê. Birê min jî nefsişî ew jî derman îhfadeyî. Yanî nema zanim ez ê çi bikim. Bav û birayê Qadir xwedan pêdiviyên taybet in. Lewma bi fermî derbasî Herêma Kurdistanê bûne. Ev e sê meh e vîzeyan xwe nû nekirine û bi qasî nêzîkî 5,400,000 dînaran ceza li ser wan heye. Wez'ê me eva hûn dibînin wez'ê me wela teîs tehte sifir e. Ne pere hene û ne jî îqamê em lê rûnên heye û ne îqame ji min derdikeve. Mişkila min ez bi teyarê hatim û ez ana muxalef im teqrîben sê meha. Ez û kurê xwe û pîreka xwe. Herekê sê meha muxalef in. Min hêvî heye ku nû bisekinî ji ser min û raj neyê. Ev teleba min e. Bi hatina zivistanê tenê ev batanî hene ku wan germ bike. Bi omêd in ku kampeke penaberan wan li xwe bigire. Hewlan dî darişkiranê gotî tineyî bes got mecal tine. Me got hema li kur be, me got li Guwêlan me talib neqil kirî heta wek ana teqrîban ev ev şeş heyv heta wek ana kes cewab nedayî. Her em telîfona wa dikin dibê em heta wek ana va me te navê te hildayî bes hîn cewab nehatî heta cewab cem wa bê. Heyvekî di heyve sê hevê saleka heta ew ca bê dora me ca kengî nezanim. Hêviyên vê malbatê ew e ku aliyek xwe ji wan re bike xwedan, belku hinek barê wan sivik bike, berî ku barê wan bi mezinbûna qerz û zarokê wan mezintir bibin. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr.